pelek ji rojnivîska dilê min. Çi wext yekemîn car pê agahtar bûm ku dem dibore, şevên min ên bêxew kengê dest pê kirin, nizanim. An jî nayê bîra min. Bi piranî xewa min nayê. Nikarim rakevim. Her dixwînim, difikirim û dinivîsim. Bi min her tiştek şikestî, windabûyî, tunebûyî ye. Westiyayî me. Rih û giyanê min westiyaye. Çavên xwe ji tarîtiyê re vedikim. Lê ew tarîtî ronahiyeke din e, wek tunebûna ronahiyê. Divê ronahiya tarî da nîşaneya têkçûn, karesat, hilweşîn û binketina mîsoger, baweyeke eşkere derdkeve pêşiya min. Xew ji bo min weke dem û dewrên berê dirêj dibe. Ji xwe her tişt ji rûyê wê yê qemer diqewime. Xew e ew, mirina di nava jiyanê da ye, mirina zindî ye. Ew ji ber ku xew e her tiştî dihundirîne. Ji ber ku bêbinî ye, her tiştî dixeniqîne. û ji ber ku tarî ye, her tiştî dadiqurtîne. Xew û xewn, ev ya dinyaya mucizeyê ye, yan jî dinyaya derasayîyan. Tu dibêjî qey di tarîtiya şevê da gerdûnek ji çirayê ji nişkava peyda dibe. Her tiştek nû û zelal dibe. Tiştekî ecêb e. Dema ku ecêbiya objeyan berze dibe. Wê çaxê xewn jî di kurahiya dilî da nepenî dibe û diçe. Hengê ku li pey bibezî jî, tu nikarî bigihê û bigirî. Ew rewşa ji dema niha da valahiyek bû. Gava ku mirov disekinî, dibû xeyaleke nêvcoyî û nêvxuya dikir. Gava ku mirov hinekî li ser difikirî jî, di hişê meriv da çi rûskek vê diket û bîranînên zarokatiyê yek bi yek ronî dibûn, rêz dibûn. Min werfam kir ku ez wekî memim. Mîna memê ku di tarîtiya zindanê da li evîna xwe ya wenda bigere, li xwe digerim. Li pey xwe digerim tim. Şev û roj, çi xew û çi hişyariyê da. Ax, zaroktî û xortanî li hev nakin, dûrî hevketine. Wexta mirov di zarokatiyê da derbas bû û gêşte salên gencîniyê, êdî dinya li ber çavê mirov piçûk dibe. Mirov her tiştekî piçûk dihesibîne, her tiştekî dizane û hez dike ku ji her kesî re ruşta xwe îspat bike. Ji ber ku mirov êdî reşîd û gihêştî bûye, bûye mirovekî mezin. Paşê ew dinyaya zarokatiyê, ya ku em jê têr nebûn, ji me dûr dikeve. Dinyaya perî, cin, dêw û bi ecêbiyan ve tijî li ber dil û çavê me dibe qalibên piçûk û tank. Lê belê, çi bihişteke xweşik bû ew rojên zarokatiyê? Dema dawiya zarokatiyê tê, mirov li vê bihiştê tê qewrandin. Mirov dizane ku dinya ti car mîna berê xweş, rind û cindî nabe. Mirov vê tiştê fêm dike û nikare qebûl bike. Lê dîsa jî dengê xwe bilind nake. Bêdeng dimîne. Roj bi roj di hundirê xwe da difetise, dihele, dimire. Ev trajedî ye. Lê ez ti carî zarokatiya xwe ji bîr nakim. Dîsa wek di zarokatiya xwe da serê sibê di xewnên şevê da radibim. Li ber pencerê radiwestim. Xewn û xeyalên xwe temaşa dikim. Lê îro çavên min şil dibin. Ti jî xwîn û rondik dibin. Di navbera sînorên hiş û hest, rih û bedena xwe da têm û diçim. Di her bîranîneke de dimirim. Dimirim û dîsa radibim li ser piyan. Ax, xwezî jiyan mîna kuliyeke befrê, mîna perperokeke emirkurt û mîna gulekî çilmisî nebûye. Xwezî trajedê ew qas giran nebûye. Mirov bi tirsa mirinê û xofa hebûnê, di heman demê da jî bi daxwazeke dijwar û bêsebir, dibin zext û zordariya jiyanê da dijît û digevize. Çima mirov wisa dijît? Jiyan û jiyîn çi ye? Em hemû li bendê ne. Em ji bo mirinê hatine afirandin û di nav vê jiyanê da dijîn. Mirin, wate û armanca mewcudiyetê ye. Bangî rihê me dike. Di xewn û xeyalên me da dibe reng, dibe dengekî kûr ê fesîh. Li hemberî vê heqîqetê dest û lingên me girêdayî ne. Em neşên tiştekî bikin,
ام نشین آخ اف دنیا ماجکێرا نەبوو گۆڕ ئەو تەمەنێ مرۆڤیە کورد هەر وسا دبۆرە و دچە ئەم بتعلبوون و ساربوونا مرنێ داخبن مرنا بێدەنگ و بێمەجال یا سۆکراتی نای باوەرکردن ji ber ku bi gavên nelerzok çûyîne ber bi devê mirinê va dîsa jî pêkan e lêbelê çawa ya rastî ew e ku em ti carî dubare wê jiyanê nabînin xwedî mal û milkbûn ne dewlemendî ye em serkeft û serberzê jiyînê nînin êdî ti tiştekî ji me re nabêjin û nayê vegotin peyvên xwestin û jiyînê êdî bêwate ne dibe ku em xelasrêyeke şaş û çewt digerin rêyeke ku yeknesak dimeşe lêbelê jiyan rasterast û yeknesak nameşe